Navê min Xalîse ye, ji gundê Tizyan im, Baxlî Mêrdîn a Tukliya. Em di gund de piraniya min ez li gund çêbûma, piraniya emrê xwe jî min li gund derbas kiriya. Hînê xeml û xiyalê min jî hînê li gund in. Ez pir gund kêfa min jê tê, hîn jî ez dixwazim ku ez li gund bim. Gundê me gundekî xweş bû, jiyana me pir xweş derbas dibû. Hetanî demê notî de jiyanê me pir xweş cîrantiyê me ji cîrantî ji mervantiyê mervantî. Êvarî ê têketana siya dara dageriyana mehel tev da diket binê wan dara ê ku tevn çêdikirin ê ku te dî ji xwe re elê îşî çêdikirin tiştê destayê ku morîk çêdikirin civat digerandin hey nêzîka 20 30 heb jin li ba hev li mehelê top dibû li wir diniştin qala xwe dikirin qala Jiyana xwe dikirin, qala zarokê xwe dikirin, derdê xwe bi hevdû parve dikirin. Yanî jiyanek pirrî xweş bû. Hetanî salê notî, salê notî wan dîme li gund pênc heb sêlekê min çêbûn îca piştî ku ez zewicî bim zaten temenê biçûk ez zewicî me 14 salî bûm ez zewicîm. Sêlekê min pênc heb çêbûn piştî wê demê notî wan de ji war zilm çêbû êdî gund xerab bûn gund hatin şewitandinê em jî ji ber wê rabûn hêvî bûn qirûcî ku nebûn qirûcî berra wan dan em ji gund rabûn em hatin vê dê em hatin vê dê jiyanek pir zor min li vê dê derbas kir. Yanî mere nikare bêna yanî ser ziman me pir jî derbas kir. Him huzûra mala me xerab bû, him ji feqîrî em bi hev ketin, him me zarokê me ji ber me pekiyan. Zarokê min yek 10 salî, yek 11 salî bû, 12 salî bû. Me şandin Stenbolê. Mala xwişkê man çûn Stenbolê, me şandin Stenbolê, me got bera li ba wan bixebitin. Piştî wê li vê dê ez nexweş ketim mehekê du meha ez mam ser piştê nikarim ne ma min digirtin min dibirin tanî qîza min yeka ew jî ke heft heşt salî bû ber destê min bû ew jî ke ji feqîriya dinyayê me ew jî şand Stenbol min got bira ji me re kar bike xaniyê me kirê yan nan tune em bixwin me şekir dikerî çay tune bû me çay dikerî rûn tune bû yanî pir me feqîrîk pir derbas kir li vê dera du hepsêlekê min jî li vê dê çêbûn. Di hewselekê min vê de çêbûn. Piştî wê îca em çûn Stenbol. Em çûn Stenbol ê din îca mezin bûn, me wan zewicandin, zarokê wan çêbûn. Ew ji ba me derketin çûn, man sonî di hevê min jî çûn. Yek li wê de çû, ez hatim vê de îca piştî wê di jî li vê de çû. Ez û du hevê xwe man. Piştî wê ez yek li vir çû yek Stenbolê îca vêya biçûk ez li vê de li vê dera çûm. A biçûk li vê de çar pênc salê qediyan ew jî çû. Ew jî çû vêya di jî zewicî. Êdî zanekê tenê mal ve. Dê bûke min ya qîza birê min e, yek merva me ya, yek jî kê an hawayî lawik ça pênc mehî wî aniya Tirkmen a. Way nû hatiye em nû hevdû nas dikin. Me dawet jî nekiriya. Me hema ji xwe re hevdû dîtina û hevdû anî qebûlkirina me jî ku qebûl dikin em ê jî qebûl bikin. Ya birêm İstanbul'a, a dina merva me İstanbul'a. Ji min bên wera ederimê dê ez dikim nakim er wê dê nema diqedînim. Ez du meha dimînim, mehkî dimînim, 30 rojî dimînim, 15 roja dimînim edî ez adiz dibim ez berê xwe didim malê. Hînê xeml û xiyala min li ser gund a. Hînê ez bêm ji min re odakî ava bikin ez ê herim gund. Zarok jî dibêjin eya îsal ha îsalê ku filetê wan çêbû ya li wir dixaniye kirê dana ew jî zor bidin ser hev dû. Ema îsal soz dana gotiye me tişter çêbikin ew jî vê nexweşiyê bi me re girt. Ê min ê çûyî egîtê min pêşiyê çû zaten we teva dî ku ewa wî çawa dijmin da destê me bi tişkî yanî ji îsanetiyê derketî. Egît pir egîtkê xweş bû, biçûk bû ew Henek çî bû? Dema ku ne dipeyivî cana min lê dinêriya û min digot viya ana van henekê ku dika ji viya derdikevin. Dema dipeyivî engî me dikenan da yanî kêlekê me têşiyan. Cana min digot egî bes kurkê male te kêlekê me êşanda. Min te dinêrim bê devê te hey ziman tune otomat dev vedikî jî êdî min nema te disekinênin. Pir henekî xweş bû, pir ewa qe devliken bû, di nava zarokê min de ew bi ser min de bû. Ew yanî ji min hez dikir, min jî jê hez dikir û temamê qismê dosta û hevala teva jê hez dikir. Meriva teva jê hez dikir. Ama pir şêrîn bû. Hinka yan digo em wî bixwin digo em şiftelî bixwin digo hingî xweş a digo ew qas diqeyidî digo çima ji min re war dibêjin. Ew derbas bû ew çû piştî wê em hatin vê dê îja vêya vê dê vêya vê dê jî ew ji di nav ew ê rabû bû me nema Hingî ku ew delalî rakiribûn nexweşî bû. Em hatin vir hêdî hêdî me dî ew jî nema ez karim bi wê ew jî ja vir direva û carna min digot law ma rûnên ma qey pistiyê me ketiya yek çû besa êdî rûnên ez bi nema yek bam bimînin tu a biçûkî gerek ez li ber hevdû bimînin tu derdê min bikişênî. Digot temam ane zaten ez jî wer dibêjim ê tê ketana mitfaxê ê firaqê xwe bişûştana wan sala jî pir li vê dera ew hebû. Dina hev de bûn. Ê şînda firaqê xwe bişûştana carekê min dî derî digot terp min serê xwe pacik şînda porê ber bayê dikeva çawa de rabû. Ser çavê xwe qipat kiriya şînda çû. Ez cana diçûm el wan kolana peyê digeriyam min digot şînda were malê min digot em gunene qîza min tu çima wanê dikî ez nikarim pey we bigerên êdî min ji bajarê Stenbul hatina vê dê ez van dira kolana nas nakim digot ana ez nas dikim tu hera mala xwe rehet ronî. Heta 2014 wî şerê Kobanê çêbû wê jî xwe negirt. Rokê ew jî derket got hedê bi xatirê we ez nema tê me derketim ber derî min got ez herim pey re wê bênim. Ez çûm ê dît min kir nekir got ez nayim hera ez êvarî têm malê çû ew jî çû. Yanî êvarî ew jî venegeriya li min. Salê carekê sal vegera wî te dibe qe bi zanebûnî. Salê çî tam sala wî qediya Ji min re gotin were got wey Egît Îpek û got wey telefonî gund dikin dibê vê cenazî ketiya destê me bira bê biba. Em çûn em çûn em ê herin ku got çûne edlî tîpa Meletiya em çûne edlî tîpa Meletiya got wele got tu kesik nehatiya vê dê em ji vir çûn yanî ji wir çûn yanî me yanî li deriyê her sawcî xist. Em çûn qata dudî a sisiya. Yek derket go ez bi heftakî min go el vir go kengî hatiye min go îro sê ro çar ro telefon. Ê kaj ez nêzîk an ne dûr e nîna em nizanin. Go na xaltî go hera malê go ev heftak min ez li vê dera go nobet çî ma go tu cenaze nehatina vê dê. Go tu cenaze nehatin vê dê me go numara ku dewletê ji telefon kirina wê numarê jî bi me re ya. Me rabû wê numara dayê. Me got vê numara li me geriyaye. Me ku nehatiye vê dê me bêhna tiliya xwe nekiriye. Ev salekî em lê digerin. Got kam telefon kirin. Telefon kirin viya got me ji çolê te dî wî aniya bi îxbarê bi filanê bêvanê me wî dîtiya me wî derxistiya. Cenaze hatiye Edliya Medletiyê. Vana got na. Got tiştî wanê tune got vegerin Dêrsimê. Em hatin Dêrsimê. Em çûn Dêrsimê. Em çawa çûn sawcîlixê me got, got temam got bekleyin got heya arqedaşê me bên. Em bendî wan mane arqedaşê li vir derû tên dibê ne li virê me dît sonê wanê ku li wir bûn hatin me birin. Em man heta berî varî hey em derin em bên binê riya me dûr a em li vê dê hatina em dixwazin em tişkî fêm bikin em herin. Dibê bisekinin bisekinin heta piştî esir. Piştî esir em lê dê ser niga em betilîn heval bi me re na me telefonî Îstanbul jî kiriya me gotî wer ji me gotin wer cenazê xwe bin min telefonê xwe wir jî kiriya ez bêm werin me vey cenazê egît em ê bibin malê vey te dî ba me kirina li wir bi ereba xwe zelzariyê birê min kurê min a xwe ha min a ketina erebê ew tên ê dijî giş hatine ber otobozê ku bên. Wî me şandin Dêrsimê me got welay dîsê me bû bêne. Me telefon kir me got la ketin rê werin. Ê ku neketin rê vegerin Quran tu cenaze dîs tune ya. Werhasilî me birin em hatin got temam got rasta got hatin. Îca min ji nav wan derxistin ez birim ayrî kirim. Got têze got senin oğlun adî nedir min jî got Egît min got paşnavê İpek a got Qodî tu zanî min got erê min got Kemal Berxwedan a min giştû got. Got min dî ku ji hev du gotin got ewa got ewa got hedî me em xûna te bigirin. Em çûn em çûn xûnê me xûn da min got pekê kengî derkeva got cenaze Stenbolê ya got me xûna te bişên Stenbolê min got çima cenaze li vê de yanî olayê li vir çêbûya. Çima cenaze çû Stenbol got abla got cenaze çû Stenbol got adlî tipa Stenbol got me xûna te jî bişên wê de. Min got pir bimêna eceba dereng derkeva zû derkeva. Got heye heftakî du hefta jî derkeva got heye heye salekê jî dernekeva. Got tu dî ne destê me de ya. Me da rê em hatin malê. Em hatin malê me li wir ev buqa danî serê me. Ev buqa danî serê me got bira zûka çêbiba em li nale pê wan derxin. Ev buqa tam me ha egît qediya me dît ev buqa berê telefon kir got wele dibê ne ê wan e xûna wan hev dernakeva ne ê wan e. Got îca dîs hûn ji xwe araştirmîş dikin got bikin. Min jî ke min ji birayê xwe got, min got birê min ka em herin dîsê em herin. Got xwe ke wela got ne ê me ba baş e jî got ma tu bêjî çi got bira wek te ba heydê me herin. Me dîsê erebake xwe kirê kiriya em cardin çûn. Em çûn ber wî savcî ku dosya li balê bû, keçik li ber desta bû. Keçikê me nas kir, got têze got hûn hatin, got ma ne ê we, hûn boş hatina. Min jî got boş hatina, min got dîsa jî em hatina em dilê xwe tê cîxin. Ya min got çawa li hev di derna, te dî xûn li hev dernakeve. Min got divê xûna dê rast a, got na ne ê te ye. Min got cenaze yanî ser wî tenê girtina, got na, got çi cenaze destê wan heye û ê ku tên jî got ser gişa digirin, got ê te tune ye. Nav de got rehet ol, got ne ê te ye. Ê ne ê min e ku pekî min got kam çap bikin, min got sonî çi tişkî bidin destê me, kaxit derxistin. Kaxit derxistin dan destê me, got binê got divê tarîxa tarîxa de got ne ê te ya got her malê got vê xwîna we destê wan de ya kîja rojê cenaze tê kim destê wan ê fêm bikin ê bidin te. Em dîs gerî hatin malê bi wan kaxitayê dî me kevrê xwe berra ber xwe da hetanî îsal di çile de. Di çele de ez çûm Stenbol. Ez ça çûm Stenbol nedeh rojim qediyam dîl min geriyan. Got min cemîniyetê digerin Diyarbekir got dosya te heya got wer dosya xwe rajê. Min jî ki got ez Stenbol im. Min got çi dosya eceba min got min serî lê daya ji bo kurê xwe. Min got ku ji bo kurê min xeberek heya ez ê hemen werim. Got na ebla got gîzlî dosya ya gotin tedî em nikarin em nizanin got tedî çi ya got Çi xebera xebera me ji Egîd tune ye. Ez mam ê min jî got heya Stenbol bêm. Got ne te tê kengî bêyî min jî got ma 15 20 rokê ez ê werim. Got tamam. Di pê re dîs telefon vekirin. Got na adresa tu lê ka bid me em ê bişên adresê. Ez mala qîza xwe bûm. Min jî ke got min got ez vê sibê derbasî qarşiyê dibim. Qîza min Qertelê ya, kur li Beyre Beyrem Paşa, yek li Yüzlê, yek her yekî min li derkê ya. Min got rojê li heftakî li malekê ma. Min got tu adresê nadim zaten ez têm malê kaha me min got li Amedê ez têm Diyarbekir. Got na got tê bidî. Rabû zavê me got xaltîkê kaxizê bidin. Da navê wî jî xwest navê xwe jî da. Ez der bû sibe derbasî Beyram Paşa min ji kurê xwe got min got adresê bişênin ji xwe xwe re min got hatin ber derî berewan kaxeta ranijê ez qe bîra estiya nabim. Bin bê çi dosya ser min girê dana bera ranijê bira îca ew nekevin devê wan. Bira bê her vê adresa, adresê bira bida wan. Ku roj jî wer kir em hatin heftakî me li wir qediya min dît dêrs dîs ji Dêrsimê wê qîzkal min geriya. Got abla got me dosya te şand Stenbol got wî şand Diyarbekir got tu dibê tu Stenbolî got dosya dîs gerî ve geriya ya Dêrsimê. Min jê jî kê got min got eyn wanê got min got Allah aşkına min got ku ji bo kurê min e ji bo Xwedê kin min got ez ê hema xwe bavêm teyarê werim min got Ez qurbana te min got raş min bibêjin. Got na abla got rehet ba got nizane ku te ji bo çiya gîzlî dosyaya. Ya Rabbi ez bim ser min eceba tişkî vekirina eceba ez bim dibê derin bi ayla dipeyivin wan dixapînin giş di serê min de derbas bû. Derbas bû ez ê min got got em ê dosya dosya te bişên Stenbol min got neşên Stenbol heye dosya bê vir ez ê hem Diyarbekir. Got tamam got o zaman got em ê bişên Diyarbekir eyê te herî got kengî min got heftak dinê. Wele bu hefta me qediya ez ketim rê ez hatim. Tam 20 rojê min qediya rod rod dijmêrim ez bên ka kengî bakin û kengî bakin. Eceba çi dosyaya min zanibûna ku ji bo Egîta zê rast biçim min ê bigotana kanî. Ez hatim wan baranê pir dem dî li min geriyan. Tam 20 rojê min qediya li min geriyan got tu karî bey Bayramoğlu qereqolî min got karim bêm. Gotin ê binê em ê em ê bên berderî min ji bo nana min got ez ez têm. Heta min got bira neyên berderî ez ê herim. Ez çûm got tu hatî li vê numara bigere çûm ber derî li wê numarê geriya. Got derbasî hundir biba derbasî hundir bûm ez çûm got em dî kaxid maxid çêkirin got abla îmza xwe bavêje got hera em ê te bişên sawcîlixî. Min got xêr a ana ji bo çi ya? Got zarokê te yan di hevsê de hena û got yan jî te dî got kuştî miştî tune na. Got emanetkî te heya. Ê min jî kê dîs min bîra estiya egîtê xwe nebir. Min got dibî ku yanî ketba destê wan Te dî xatira wan tişkî heba ket ba destê wan min got ê bidin me rev eceba ez ji xwe difikirim. Got her tê herî baran tê min got îro ez nerim naba got na got girt îro herî. Xwelê qewiman de ez çûm. Ez çûmê ber derî got sen ne sûc yaptin. Min jî got min tu sûc nekiriya. Min got sûc heba jî we çêkiriya li vir çêkirina. Min got vê kaxetê dana min bi tê herî emanetê te heye emanetê min çi ye ez nizanim. Got qizin öldürmüşler. Wê çaxê jî şînda tirsiyam. Ya Rebî min got şînda jî eceba ket destê wan ev çi bû jê? Min got min got oğlun öldürmüşler ne suç ya niye söylemiyorsun? Bi ser tê bi ser min. Min jî got ez te dibêm sûcê xwe ez nizanim. Sûc ku çê heba we kiriya. Û min got vê kaxet dane min gotî tê herî ba sawcî. Heta min gotî kîja sawcî jî gotî ciyê emaneta. Min got nav jî ji min negotina. Ez çi zam kîja sawcî ya û çi zam sûcê min çi ya. Û min got qîza min û kurê min jî şehîd hatibûn kuştinê ew jî şehîd in. Bi hev keniyan yek vê derî sekîn yek vîya ji derî serî he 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 ew jî şehîd in. Min got em jî şehîd in. Bê bin zilmê em in. Şehîd em in min got. Got tu narî hundir û her heyê sîhê me hê. Ez bera hundir nedam ez gêrî vegeriyam. Ez gêrî vegeriyam ez hatim Hal vî alî vî alî me ji ebûqata pirsê ji vir de ji wir de ez rokê çûm min cîrankî bi xwe re bir ez çûm. Ez çûm ji birê xwe jî negot. Barana û birê min jî nexweş ez qîmî ji birê xwe nakim ji xwe nexweşiya wî giran e jî nêzîkî ba Şêx Şamê rûdinê min jê jî nego ez dîsê çûm. Min jî gote kaxetkî dosyayê bida min min cîrankê xwe bi xwe re bir ez çûm. Dîsê bera hundir nedana viya gola go têze go cîrana min a go ez dixwazim ez pê re bêm hundiro ka dilê xwe rehet bikat bê miraq dikim çi dosyaya go herin go hema hûn tişkî safî nakin go derbasî hundir bibin. Hûn em derbasî hundir bûn avî derî avî derî wî derî em çûn ku go cî emaneta vir em çûn hundir qîzik û lawikek ser vê maseyê ku serê masê masak jî li vê dere ya Me dî kursiya xorxoran di ber min got Ronî ê ku bi min re ya got dayê Ronî got min dî got ka kimlika te bi te re min jî got vê kaxita dana min min dî got temam got gereka kimlikê neka got gel îmzenî at min jî got hela jê bibe ma zî îmza xwe çi bû çi bavêjê me ev emanet çi ya ji ku hatiya û kê şandiya ku min wer got min dî dev min re got Egîtî Pekin ke mîklerî got gelmîş. Wexta ku wer got dîja law got ka li ku na kemîkî wî. Go orda. Destê min jî hîn bi kursiyê ve. Ku go orda min jî awa kir pakêtik di wir de ya. Ne bi pakêta xistina ber wê masa ber nigê xwe li ser karê xwe dikin. Me egîtê xwe ji wê derê ez got tep û rûniştim ez guj didim xwe bin gerek ez ber vane Çimkî egî cimî digot dayê gerek tu negirî. Gerek ez ber vane negirîm. Gerek dikeve qirka min ama ez dikim nakim ez nekarim bipeyivim, nekarim bigirîm, nekarim tişkî bikim. Ez mam sekinan dî min digot ser kursiyan jî rûnişt rûnanîm min dî ku ez ê gêj bibim ez ser kursiyê rûniştim. Min hinkî bi xwe şer kir ya Rebî min qewet xwest min qewet xwest. Ya Rebî min qarşî van ez nekem qarşî van ez nekem. Min re got dayê tu baş î min got ez pir baş im. Min got ez av keş te bênim min got na avê din rê bira bena. Min dî wan bakir têze îyîsin min got çok iyiyim. Keçik bi su getirî min got lez ava ve naxwim. Ez tu car jî ava ve naxwim. Ez mam bîmar bî guc bi xwe de mam raj ne derkevin. Me rahiştê gaw goya de tu başî min got ez pir başim. Got tamam got tu başî heydî derkevin. Min rahiştê min rahiştê min dî destêm derxwe got ma da ez ê çawa dedim. Destê min derxist got me vê de rûnên got hemê telefonî hin ka bikin. Telefon destê min de em zan ez li kê bigerim ne telefonî kê bikim ez bûma weke ra wek lala. Ez pê pê lê dikim ez dikim nakim ez navkî nabînim ez tişkî nabînim lawik derxist got tê li kê bigerîm min got Hadî derxa el Hadî geriyan birê min a. Dawî min got Mizgîn derxa Mizgîn derxist mam da ber guhê xwe Mizgîn got ha ana tu dibêjî çi? Min got Mizgîn, min got me ve îstî egîd dan me, min got min ji we digot îstî egîd ketin destê we we got na, min got ve îstî egîd dan me û min got tu ji xwe li kê digerî êdî ez nema zanim. Bi postayê dişênin ez Stenbûl im, li vê di dîs bi postayê dişênin Dêrsimê, di cara cara sisiya dîs postayê dişênin vê dê. Ew qasî Ji îsanetiyê derketina. Werhasilîm hatin wê salonê go me got me li bendî te dî bin hêza vî xwe ham wan bên erebe merebeyan hena me bin malê ma carek ez fikirî min got me ana her malê got çima Quran got qerebalxê çêba ez xwe nagirim ez bû lawik dengê xwe nakim ez bê mezê tilîlî bikim ez ê soloxana bavêjim heyfa egîtê min bera bê deng nera Ez dibêm ez tişkî bikim lawkê xelkê bi min re ya çênabe ez di ber min de ew tişkî biba ez o tişkî jî nekim estî ji min bên stendinê ez difikirim gişî. Min got mam xwe bavên texsîkê her malê çawa ya got dayê tu zanî tu çawa dibêjî bira wek te ba min got min derkevin derve. Lawik raştiya kartonê xistiya ber xwe wê qaba min daya pey Em hatine malê, em hatin malê, em hatin malê ku tecîja telefonî min li rê telefon tê ez bêm hema her malê em tên malê. Em hatin malê ku pêşiya me te dî zar û mariyê me hatina. Êdî me izin stand nehiştin. Got ji yekî pê bi ambulasê gerek nera. Got bi ambulasê neçû yekî pê ve. Birayê min min got got tu here telefonê te wan gişt te ez nikam wan re bitêkevim têkiliya tu here bêre. Ew êzna tele wî bi ambulasê dan. Kurê xwe min jî got xaltîkê got zaten divê du heb bera bi tevlî şofêr sê bin em ê jî ereba te ez û bîreka birê wî. Bûka xwe ha min. Em jî ketine ereba wan çûne em çûn li rê me vedigerênin. Dibe vegerin hûn neçûn derbasî aliyê Mêrdînê nebûn. Çimkî hûn ser Diyarbekir in. Em got cenazeyê min çi ya cenaze? Kurê min çi ya? Go şimdi go kemik geçmiştir. O cenaze. Hûn ji wan dibêjin cenaze. Me got bu kemik me ber me cenaze ya ma ne îsanana. Wê çaxa got zem ji qumtanê xwe birin çû got qedera 10-15 deqa me li wir sekina me dê hat got temam got geçin. Sêhb ereber pey me na didî em bin otobana ma erebê xelkê na min nizanim ku ew pey me na. Law carkê got xaltîkê wele got bêm belkî pey me na min jî got dema bera pey me jî bin ê çi bikin û em çi kiriya. Em çûn ketin riya gundê me me dî du hev pey pêşiya me ketine yek adil pey me ketê. Em çûn riya ku ji hev ayrî diba yek li wir sekiniya. Em çûn riya gund qarşî gund yek li wir sekiniya. Tev ji van erebê spî texsiyê spî na. Em gihaştin gund dora gund dora mezel zincîr girtina dora gund jî girtibûn ku keskî ya kayê kî ji derve bê. Em çûn neştin gundîk yek serê xwe derxa. Derkevin ê ku min re jî hatim kurê xwe min û bûka xwe min jî qebirandin got herin. Zilamê xwe min lawê apê min a nexweş bû ber mala wan erebe derbas diba. Çunku ew ser cadeya tê bi darê xwe girtiya. Me jî got min got Silêman neyê tu nexweş î dagirî. Got ma egît biçûçik bû got em ê çawa egît tenê têxin mezel got. Dagirî me got de ka li erebê so. Em çûn wî ji erebe danenî. Sê milyar û tiştek wî jî ceza yaz kirin gerişandin malê. Derxistin hedê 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 ez navan derketim. Hana tev çûn ez navan derketim. Berê xwe da ser mezel got hop hop hop. Min got çi hop hop min got ancak tu serê min xî min vira geber bikî. Got ez nerim. Got kurê min a min got ez sê salê min li ber behîstiya mal behîstiya ji ter bêlim got. Werhasî dî muxtar got ane sîdr ane sîdr. A kelîmek muxtar îtiraza me kiriye ava. Muxtar jî yekî wek wan e. Werhasilî em çûn ser mezel kevçeciya û kurê xwe ha min a û birayê min a tevlî min em pênc heb diqedin. Egîtê min anî neştine me lebê serê wê hisreta me ya di dilê min de. Neştine me lebê serê. Tevlî wê pakêta wan wî kîsê destê wan jî me venekir li vê dê min got dibe Çend caran min got vekin qêmîşî min nekirin li vira vekin. Wî kîsê qirêja destê wan jî ma wî wê qaba ma hundirê wî de. Mele gotibû mal kefen lê bihevlênin me me werxistiya mezel. Eynî ji xwe min digot zê herim vekim kîja gihat min gotê vekî tê îzzetkî dimidî kurik. Min digot zê herim vekim gerek wî torbê ku tevlî wê kaqita qargo giş hema xistin binê erdê hîn ji ber ku nehiştin nehiştin ku Em ber xwe bidin. Ez ê herim vekim ez ê wê wê qirêja destê wan bi wî torba ve ya ez dibêjim bera wiya ji wê qaba ve ba gişt bê zaten şehîda tu çima wer dikî hey me egîtê xwe neşûş bera ja wê poşeta jê derkeva dibê me wê hesreta jî maye bi min re nizan me dibêm ez melakî bibênim ez eceba bipirsim ew ya jê diba guneh naba guneh wî torba ji min ya bê qey dijminê egît wî torba ya ku di wir de ya me bê rexistiya mezel. Ew ya bi şev û bi roj ji ewam dernakiva. Werhasilî me egîtê xwe veşart ema min devê xwe jî vekir. Min xwe li wê de devê xwe venekira ez ê bifetisiyama. Min selawa da ma selawa da min soloxan avêtin min got egît namirin egît oxira te axêrê ba min got kurê min ez ne poşman im min got ez zanim şêr û mêr restiya xwe perçe perçe dikin tên bi ser diya xwe de. Min got ez zanim ku berxê min tu jî îro ser bilindî. Werhasilî çi hat ewa min min got. Gişt qurucî jî nêvî qurucî di nav wan de bûn. Qurucî di nav wan de bûn min got min got egît awanî na egît mêrin xwe nafiroşin bi pera. Min got ne weka we min got xwîna birayê we çavê we de xuyaya. Ez nizanim heta wan veşart min qirik xwe qewima birê min ji mestira min pedî dikirî jê min got keko tu qisûra min nenêrî got xakê çi bi te tê got tu xwe vala bika. Got çi tê ber te got bibêje. Werhasilî me egîtê xwe wer veşart êdî me darê em hatin îca neçûn. Neçûn. Me diyekî gundî me şandina û jî faşîstê wan a destê xwe da ma ka hûn ê kum giharin bendî wan a divê ka hûn herin. Me fêm nekir. Min dî birê min hema ji bi kêleka min rabû çû ba wan. Biya di cî şişt. Çû ba wan biya ji da pey çû hat min got got çi bû? Got xwe kê got ne tişt bû ne tişt bû. Got dibê ka yê kengî herin. Min got ya çi şandibûn? Got erê got wî şandibûn. Got ez çûme ba wan got min got tê rehet bin. Got min got rehet bin. Ev sê sal pey ve îstiyaya û ew sê sala jî ser vî mezela bimêne ez ê pê re bim. Ez jê nabim xakê raba heydê malê. Hûn derin wa we gura wa xwe kir herin. Gotî em rehet in heya hûn nerin em narin. Hezlîm hatin em çinkî man îca ji ber birê xwe ez nema karim bipeyivim. Dîca birêm tenê maya nexweşa îca hewakî dû bikin. Min got ku em derkevin, em derkevin. Em derketin pişt mezela me hinkî herî me riyan gê xwe paqij kir. Me dîl erebê xwe siwar bûn cehemîn çûn hîn ji nû de em vegeriyana serê me dismala xwe avtî ser ji xwe em hina wî berê bir bû me hina bi xwe re bir min danî ser mezelê wî. Çend heb gundî min aqrebê me hatina. Çend heb aqreba hatina ki Fatiha xwendina jê me egîtê xwe hişt em hatin malê. Em hatin malê li pey me re çûne gotina ku piştî ku esker çûya pê ve hatina ser mezel dîlan kirina. Ew qasî însanê me em nagên heqê xwe ji ber rûyê ê wanê. Ber ew ê wanê. Ê min jî kir ku em dîlanê bikin jî şehîd in û zavayê cinetê ne, em dîlanê bikin jî em ê bikin ema me dîlan nekiriya bera êdî bes derewa bikin, bera li pêşiya xwe jî bibînin, bera zanibin ku îro sira me ye sibê bib sira wan jî û em serbilind in, ew bimirin ê serberjêr herin, ê li huzûra Xwedayê xwe rûreş herin, li huzûra gelê xwe rûreş herin. Ê van dewletê serdest bikevin. Em ê bigihîjin heqê xwe. Û ez ji dayikê ku hîn hayê wan ji wan tunin û ji gelê kurdî ku hayê wan ji wan tunin. Dest ji wekî dest tirka berda em kurd tenê rabin em bi xwe bihesin êdî em besî xwe na. Vanê ku bi xwe nehesiyana bera bi xwe bihesin. Bera bifikirin pêşiya roja zarokê xwe de. Bera bifikirin pêşiya roja zarokê xwe, tornê xwe de, tornê tornê xwe de. Mitleqa kîja rojê heba ê têkevin vê rêyê. Ê vê yanî li qedera Kurda ne qedera me ya, em ê bikin qedera xwe biya qedera me zatin. Li anê çîka me hatî yazkirinê gile gerek vê dijminê xwinxwer em çiqa Kurdî wî jî bin sibê serê me bişkêne eystiyê me perçe bike ê ji me re bişêne. Gerek van eystiyê ku poşeta ji min şandin eystiyê egî tê min wana giş ber deriyê xwe bibînin. Bibê sibê zarokê me em nekevin ser vê rêyê zarokê me jî wanê ji me re bişînin. Bera nebêjin ku ketina wê rêya Xalîse reqisî zarokê wê pey wê çûn. Bera van peyva nebêjin. Xalîse ne reqisî ke zarokê xwe jî bi zorê naşêna çolê. Bi rûmet bûn zarokê min çûn wê rêya. Elhemdulillah. Ez jî wan ser bilind im. Bera ew jî bi zarokê xwe gurûrlî bin. Bera ew jî kê bîra zarokê xwe û tornê xwe û ewê xwe bibin. Bera bê sibê ku em Kurd in demekî sibê vêne pêşiya me jî ya bera wêne bifikirin. Banga min ji vêne ji wan heya û ez serkeftinê ji Kurda dixwazim.